پەیامên siyasî li Hewlêr bo Silêmaniyê. Ev care peyamên cuda ku li piştî 19 Apa 2015 mişkarxistina Perlemanî nayên bihîstin. Niha ku tevgera goranînê mijîlê xwe amadekirinê bo gotûbêjkirinê digel şanda partî, du sêrkirdeyên partî bi rêya du daxuyaniyên cuda beşek ji navaroka karnameya şanda çavrêkirî ya xwe bo cemgoran eşkere kirin. Heymen Hewramî endamê serkirdatiya partî û berpirsê Mekteba Peywendiyên Derve ya wê hizbê ku berî niha daxuyaniyên wî li ser goran tund bûn. Civîna çavrêkiriya şanda partî û tevgera goran bi destpêka heliyana cemeda siyasiya navbera wan du hizban de binav kir. Ji aliyekê din ve Cefer Êmînkî endamê Mekteba siyasiya partî di daxuyaniyekê taybet boyên artiye ragihandî. Ew bo sergirtina destpêşxeriya Barzanî amade ne her sê serokatiyên herêm û parleman û hikûmetê di nava pakêcekê de bixin ser mêza danostandinê digel tevgera goran û aliyên din. Partî hazir e rekeftinê biket, rekeftineka nû biket û ew çareseriya yanî girifte heyn hemiya çareser biket. Eger ew bibînin girift serokatiya parlemanê da ne serokatiya parlemanê da, kabînê da ne kabînê da. Serokatiya herêmê partî hiç rojekê giriftek nebû ku behs serokatiya herêmê bête kirin û eger giriftek wêrê heye bête çareser kirin. Tevgera goran jî weke amadekarî ji bo gotûbêjkirinê digel şanda partî civîna civata niştîmanî encam da. Piştî destnîşankirina şanda gotûbêjiya xwe ragand ku amadeyî hemûcore civînekê û bo civînê jî digel partî da proje heye. Civatî niştîmanî biryarî lêda b'ewê ka giftûgo berûî Partî Demokratîk Kurdistana danexire. Lêdwanekanî berpirsa resmiyekanî Partî Demokratîk Kurdistanman gû lê bû ka amadeyan têya bo gorankarî li postekanî her sê serokateka bi dڵniyayiwa êmeş hem amadeyn û hem projeşman heye bo şêwazî ew gorankarî. Wîzgehekê din yê şanda partiyê li roja duşembiyê Başarê Silêmanî serdangirina yêketî û tevgera İslamî ye. Yêketî jî ragihand bo civînê digel şanda partî projeyek amade kiriye. Di projeyê de welatîkirine babetê serekî divêt bi zûtiriyên dem pirizgirêk û krîza herêmê bi çareser kirin. Cextî serekî ew ye îtir hewlatî bikire bi çeqî guftûgo wîstî hewlatî bikire bi çeqî guftûgo legel biraderanî partî bo çareserkirdinî em wezayeke îstatiyayê. Nêzîkî du sal e pirizgirêk û nekûkiyên navbera aliyên siyasî bi awayekî ku her demên behesê ji nûçeyekî bêkirin bo çareserkirina rewşê rasta xwe encam diyar bûn. Çunke gişt alî merç hebûn ji bo civînê û gotûbêjkirinê belê di niha da gişt amadeyiya xwe bo civînê nîşan dane û welatî jî çavereyî dawî hatina krîz û pirizgirêkan e.